Wezîrê Derve Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu li dijî danûstandinên di navbera ENKS û PYDê de axivî û got ji bo ku ew danûstandin bi ser nekevin çi dest wan derkeve ew ê bikin û ENKS jî di meha Şubatê de soz dabû wan ku ew ê bi PYDê re kar neke. Wezîrê Derve Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu di hevpeyvîneke xwe de li gel televizyoneke nêzîkî hikûmetê û AK Partî got Amerîka û Rûsya hewl didin YPG û PYD bi navê Hesedê beşdarî proseya siyasî bikin li Sûrî û Tirkiye her demê tekez dike ku tü cudahiyek di navbera YPG û PKK de tune ye. Herwiha eşkere kir berî YPG bikeve bin kontrola Amerîka, Rusya hewleke ciddî da ku yekîneyên parastina gel YPG beşdarî proseya çareseriya siyasî bibe. Lê niha Amerîka dixwaze ENKS û YPG nêzîkî hev bike û ew li dijî wê nêzîkbûnê ne. Mevlut Çavuşoglu Wezîrê Derve Tirkiye herwiha dazanîn ku Amerîka û Fransa zexteke ciddî li ENKSê dikin ji bo ku PYDê re platformeke nû çê bikin. Lê Tirkiye tu caran rê nade we yekê. Ji xwe li gor ku Çavuşoglu dibêje ENKS di nava opozisyonê de ye, di nava komîteya destûrê de cih digire û pêwîst nake bi terorîstan re platformeke nû çê bike û ew ê rê li ber nêzîkbûna PYD û ENKS jî bigirin û nahêlin ew platform were ava kirin.